Silav bedela! Hêza ku daiş têk bir di hemberî kantona Kobanê de ew kadroyên wê herêmî werqas ket dan hîro geres ewana xwe bi rê ve bibin, ewana kanibin di bin sîwanekê de yek sîwane parastina xwe li vê derkê bikin. Ew kesê hene herêmî, ew kesê hene ked û ênak dayî, ew ê hene ku kanibûn hêza tewre mezin DAIŞ û hevalbendê wê kanibûn têk bibirina, hîro jî em vê meclisê ava dikin ku ewane kanibin gor miletê vê herêmê, gor malbatê vê şehîdan. Ku kanibin xwe rêve bibin, me got di bin yek siwanê de û hîn dîtirî wê. Ji ber vî hawî jî me got ev pêwîstî ji ber vî hawî bi meclisekî me yê eskerî heye û va meclisa li hemû deveran re çêbe. Li Bakurê Sûriyê tevayî. Û kanibe destekê bide Qesedê, her kes di herêmê xwe de, her kes di mentiqa xwe de. Ji ber vî hawî hîro ev meclisa eskerî tê çêkirin. Lê rastî dîsa em bêjin vê meclise em li hemû gelê Kurd, li hemû gelê Bakurê Sûriyê û li hemû malbatên şehîdan em pîroz dikin. Û em di bên dawî de hemû serkeftin bê para me be. Eger em xwedî li nirxê şehîdan derkevin, em xwedî li we destkeftî şehîdan ji me re hiştî em derkevin, em ê serkevin, vê serkeftin bibe para me ye. Û em dê we spas dikin û hemû mîranê me em xêrhatina wan dikin. المرأة YPG التي حاربت كل هجمات التي حدثت في شمال سوريا وروجافا وحاربت بجميع قوتها وشاركت في جميع الجبهات وكانت جوابا للعدو الذي هاجم هذه القوات وكان لائقا للتعب الذي صار على مر 8 سنين. ونحن كقوات المرأة سوف نمثل في هذا المجلس ونكون لائقين لتعب الشهداء الذين فدوا بأرواحهم في تحرير هذا الوطن. ونقول عاش أخوة الشعوب، عاشت المرأة الحرة، وشكرا.